Belê em niha bajarê me Bitlîsê qeza me li Tetwanê ne. Wextê çinandiya domatêzê ye. Tabî şehirê me Bitlîsê her sal 26 hezar donum eraziyê de nêzîka 208 hezar ton em domatêsê didin. Eva fayda wî şehrê me re tarımsal hasıla wî yanî qazanca şehrê me re nêzîka 832 milyon pere ye. Perê kevin ba 832 trilyon pere ye. Tabi van reqam ma ba em Doğu Anadolu'ya da Güneydoğu Anadolu'ya da em reqamê xwe da birinci sırayda ne yani yekamanî ne sıra me. Van zebiyê me da sala wexta wî meha adarê da heta nîvê mehê nêzîka 7-8 hezar jî insan işçi tên dixeftin işte aliyê Batmanê Sêrtê Mûşê tên li van dera dixeftin. Eva 2 sale nêzîka 2 sale eva tematêsê me me got ya em evî çakî değera ona zêde bikin. Çakî pazar paya wê zêde bikin. Eva 2 sale em ji xwe re kurutmalık çêdikin. Yani binê tavê da ziha dikin domatesê me. Ana li piştê me de servan seriye hûn dibînin domates nêzîka 9-10 roja da vira ziha dibe. Aliyê li İzmirê Manisayê ev îş însanê em dibêjin me gazî wan kirine hatine vira. Evana em domatesê xwe difiroşne wana. Evana jî dibînin li walî tesisê xwe da işlemekî çêdikin. Vana difiroşne aliyê Hollandayê, Almanyayê, Finlandiyayê, Baltık ülkeleri, aliyê Amerikayê, aliyê Kanada. Evana jî difiroşne vira. An hal zebiya da yani şil ser sofralık em dibêjin kiloya domatesê anha nêzîka 4 panote 4 nîve nêzîka wî ya. Ancak wextê ku ziha dibe diçe li wan pazara da were firotin kiloya wî ya 5 dolara da radibe hetanî nêzîka 20 dolara pere dike eva. İnşallah sala pêşiya me em ê bi xwe ziha bikin, em ê bi xwe bifiroşin aliya Ewropayê, aliya Amerîkayê. Em çîfçiyê me em tevayê viyêşî çêdikin. Em inşallah hîn bin sala pêşiya me daha xweş çêbikin, daha zêde çêbikin. Îsal me 700 ton em ê ziha bikin nêzîka 80 ton jî yê ziha em ê hildin bifiroşin. Ama sala wexta pêşiya me eva hedefa me em dibêjin inşallah em ê nêzîka 2000 ton, 3000 ton sala pêşiya me em ê evî çêbikin bişînin. Me lê nihêrî mahsulê me jî zaf xweş biye, qalîta wî ya zaf zêde ye. Ev îş ya însanî ku li aliyê walê hatine aniha lê dinêrin li aliyê Diyarbekirê, aliyê Sêrtê, aliyê Evlazîzê li wan dera jî vê îşî çêdikin. Ancak qalîta wana qasê vira tune ne. Wana zaf begem kiriye. Tabi deraqa viya da jî Tarım Bakanlığa me jî qirsa kalkınma projê wana hene. Ser wî projeyê de em li aliyê me jî fabrika çêbikin ji însanê me re. Belkî em wana fabrika da jî ziha bikin. Daha xweş ortama temîz da wana çêbikin bişînin. Bira şehrê me re bixêr be. Çalışırken Bunun diğer yarısı budur. İşte tabii. Bak mesela şunun tam ortası. Bizimkiler dökseler çok ziyan verir değil mi zaten? Böyle döküyoruz. Olduğu yerde dağılmıyor. Sadece tam şurada yapıyoruz. Mesela İşarete koyayım. Bye.